يعني ما ام دم تين جم هبدو روشو بيشكتني جهنم دنرخينا لجوروي يعني دجوات أخوي داويده يعني جوينك ما هبو ما روشها جهية نرخانت بيشكتنين جهنة لشتي كردستان يعني تن البرشة كينا و يعني إدي الرجاوا جي لباكور تركي جي لباشور عراقي جي وأف روشها جشتي ياجي إيراني على قدرتك يعني هرم ده ودزانن يعني دي گرمبونێکی زێدە چێ دەبێت دوێ مجارێدەش بۆ vê هەل هەمبەر van pêşketina me giringî dît ki em bên û fikir û nerînê xwe bi aliyên Kurdistanî yê dîtir jî perçê dîtir jî parve bikin yani başûr jî Rojhilat jî Bakur jî bi qeysî derfet hebe û em li ser vî esasî hatina me çêbû me gelek mijar nîqaş kirin yani bes mijara me serekî ag hat nîqaş kirin yani pêwîstiya ge helwestekî netewî ji hev ve nêzik hebe li ser vî bingehî gelek nîqaşê me çêbûn fikir û nerînê hemî aliya newe yani tam newek hevdû bijî lê piranî em muttefik bûn yani ge Kurd divê pêvajoyê de divê hîn bêtir ji hevdû ve nêzik bibe xwe komî ser hevdû bike bi vê vegirêdayî yani ez dixwazim vê bijim em eger yekek bêjin mesela li Rojavayê Kurdistanê piştî elankirina serkeftina ser Daişê hinek meselên giring hene gi bêtir dikevin Rojava me de yek jê tehdîdê dewleta Tirkiye dagirkirina wê Efrînê ye nîqaşên gi li ser parastina sînor bi rengekî ji renga têkirin hêzê hevpeyman di nav de ne hêzê dî nav de ne çareserkirina pirsa Kurd di Sûrî divê çawa be yani evana rojevên serekî ne li gorî wê na yani gelek fikir û nerînê cuda cuda me bi hevdû parve kir li Bakurê Kurdistanê Kurd carekî dî di van hilbijartinê dawî de isbat kir bi taybet hevalên me HDP bi itîfaqa xwe demokratîk bi hemî aliya re diyar kirin ku hêzekî serekîn û dikarin tewazunê di nava hêzên siyasî yê Tirkî di guhertinekî çê bikin tesîrekî çê bikin yek jî berxwedanekî mezin hat meşandin li zindana li derveyê welat hevala Leyla û hevalê dîtir bi giştî ev berxwedan netîca wê jî hevdîtin bi rêberaporê çêbûn di van hevdîtina de rêberapor çi got got peyama Newroza 2013 peyama Newroza 2013 aştî bû lê li hember vê hikûmeta an haya Tirkî dewleta Tirk hîna bi zihniyetekî li ser esasê siyasetekî qirkirinê êrişî gelek Kurd dike ne li Bakur tenê wek me anî li Rojava jî û li Başûr jî êriş dike di van êrişa de hewildan dagirkeriyê hewildan destkeftiyên gelek Kurd li Rojava li Başûr jî têk bibe yani tehdeyekî lê bike têk bibe li hember van yani ev rastî êdî zelal derketî ortê hewildanên dagirkeriyê dewleta Tirk di sînorê perçeyekî de nemaye di sînorê siyaseta perçeyekî de nemaye hemî perçe eleqedar dike li ser vî bingehî em çawa karibin di çerçeveyekî helwestekî netewî hevbeş de em xebatekî bidin meşand piranî hêzên siyasî Başûrê Kurdistanê hevdîtin pêk anîn hem li Slêmanî hem li Hewlêrê yani hinek jê jî derfet çê nebû em karibin hevdû bînin yek hinek jê ew neamade bûn hinek jê bi rastî jî êdî wext hinek teng bû lê piranî me dîtin û hêzên yani êk tên naskirin di Başûrê Kurdistanê de me piranî dîtin ê Rojhilatê Kurdistanê jî me bi qeysî karî bi qeysî derfet çêbû me dîtin yani ew jî çend alî me dîtin belkî hemî nebin jî ama piranî hatin dîtin û yek jî me hevalên HDP li mekteba way li Hewlêrê me ew jî dîtin me serdanî cê kenekê ji kir niha divê rewşê de yani eger em bigirin berçav
هەمی ئالی گرنگی و پێشکەتنێ گەهەنە گرنگیا یەکیتیان نەتەوی دەبینن لێ ئەڤ یەکیتیان نەتەوی ji بۆ پێک وەرە divê hinek amadekarî êdî jê re bên kirin yani nerînekî bi vî rengî derket pêş a di dua tamam em bêjin em kongerekî netewîn ha nikarin bi temamî pêk bînin lê herkêm pêwîst e hevdû dîtin û tensîq hebe di navbera aliyên Kurdistanî de yani ev jî yek ji rojevên serekî ket rojeva me de û li gorî wê nerîn derketin di aliyê teamûla li gel wek tê gotin yani hêzên iqlîmî hêzên herêmî helwestê her aliyekî hinek ferq û cudatî dibi tê de hebe û heta astekî tedî elaqetê hinek aliyar jî bi hêzên herêmî re heye yani di astekî de lê me hemiya jî tekîd li ser vê nakir ge ev danûstandin ev elaqet divê ne bi sebebê ge em tedêl hevdû bikin yan jî sebebê ge em yani helwestekî xort û helwestekî yekgirtî li hember hewldanên dagirkeriyê hewldanên dijminatiyê siyasetê qirkirinê nestînin yani divê çerçevê de gelek nîqaş çêbûn fikir û nerînê hemî aliya eger sed newek hevdû bijî lê di astekî baş de nêzîkî hevdû bû û herkesî jî giringî da vê hatina me ya Başûrê Kurdistanê helbet evana jî hatin nîqaşkirin yani nerînê li ser wêne hatin dayîn mesele çi ye mesele divir de yani bi rastî rewşa anha herêm tê re derbas dibe û Kurdistan tê re derbas dibe yani gelê Kurd li her çar parça hinekî xweşhevdû ve nêzik neke xeteriyê cidî hene xeterî ji bo Rojava jî hene ji bo Başûr jî hene ji bo Bakur jî hene ji bo Rojhilat jî hene li heman demê de jî derfet êdî çêbûne yani kesek êdî di herêmê de nikare bêje wela em guh nadin Kurda yan Kurd tinene yan jî yani hebûna Kurda êdî hatiye isbat kirin lê wê pirsgirêka Kurd çawa çareser bibe ev êdî mijarekî wek dibêjin gelek îş û kar jê re dibe ji bo ge em karibin tekuşîna xwe hem di perça de û hem di giştî de em karibin bi ser bixînin yekîtiya netewî şert e û herkes giringiya vê na dizane lê di aliyê hemelî de hinek zorî zehmetî jî hebin divê em hewl bidin wana derbas kin yani em hema bi vî waqeeyê heye wilo razî bin nabe narast e divê hewldan hebin û li gorî wê em karibin di aliyê pratîk de jî astengî û pirsgirêkî hene çine em herkes ji aliyê xwe ve hewl bidin em wana derbas bikin niha ev gava me avêt gavekî herkesî bi giringî nirxand û bi ihtimam jî yani em hevdû guhdar kir em ê demê em vegerin Rojavayê Kurdistanê em ê van hevdîtina bi hevalê xwe dinire partiyên Kurdî yê digel Rojavayê Kurdistanê hene bi giştî em ê parve bikin û nîqaş bikin û li gor wê pîlanê xwe dema pêş deynin di aliyê pratîk de me got hinek zehmetî de hebin jî lê a muhim hewldan hebe ev hewldana me kirî herkesî jî bi îcabî nirxand netîcê va hevdîtinê me kirinê jî em demê vegerin Rojavayê Kurdistanê bi hevalê xwe em ê binirxînin û em li gorî wê li gorî wan nîqaşa em binerin ka em çi dikarin bikin yani çi pêwîst em bikin em karin yani van fikir û nerînê hene jî hinek komî ser hevdû bikin belkî me re karibe gavekî dijî bavêje lê wek gavekî yekemîn divê qonağê de giring bû tesîrê wê jî çêbû hem di aliyê civakê de hem di aliyê siyasî de jî îcar dimîne wek me got yani mero ji vê pişûn vê êdî çi pîlanê dikare deyne û ev ya tenê bi hewldanê partiyên siyasî ya Rojavayê Kurdistanê tenê jî wê têrê nekî yani em hewl bidin fikirin cuda cuda dibe hebin bi hevalên kongiran netewî re bi aliyên siyasî yê dîtir jî dibe hinek fikir hebin me re karî bi wana nîqaş bike ev ya jî hîn
نرخاندنێک ji بۆی vê serdanê û netîcê wêna wê lazim be em vêna tenê şanda gam hatin em bi tenê wêna nikarin bikin divê em vegerin bi hevalê xwe re jî hemî netîcê vê hatina me em hemîya wilo bi tefsîl binirxîn. Di mesela yekîtiya netewî de bêtir aliyên siyasî derdikevin pêş. Tamam rastiyekî xwe heye aliyê siyasî tesîra wa heye giringiyekî wa heye û divê li hevkirinekî di aliyê siyasî de navbera hêzên siyasî de jî bêkirin. Lê civak bi giştî yekîtiyê dixwaze. Yani civaka Kurd li her çar parça yekîtiyê dixwaze. Ji bo vê hem di aliyê civakî de jî hem di aliyê rewşenbîrî de jî hem di aliyê em bêjin saziyên civaka medenî de jî gelek xebat hinek bên kirin. Yani lê divê mero hinek xwe komîser hev bike, hinek hewildana bike. Zemînê ji hevdû ve nêzîkbûnê bêtir karibe derxîne pêş, zemînê diyalogê derxîne pêş, ne zemînê ji hev dûrketinê û ji hev perçebûnê û ji hev belavbûnê. Rastiyekî xwe bi vî rengî em pêwîstiyekî pê dibînin. Me ji aliyê me ve yani em li Rojavayê Kurdistanê mubadera kenekî heye hemî hêzên siyasî Kurdî û civakî jî komîser hev bike û xebatekî tê meşandin di astekî de jî netîce girtiye. Di qenaeta me de yani demekî nêzik de wê derêmê karibin hinek civîna û hinek biryarên hevbeş karibin bistînin. Ev ya wê giring be yani gavek be. Ev ji bo Rojavayê Kurdistanê dervî wê bi yani hewldan hene ji gelek aliya ve rewşa Rojavayê Kurdistanê hêzê siyasî Kurdî bi giştî bên em hev nêzîkbûnekî çêbibe. Em giringî didin vêna û bi hevîn em dixwazin li pêş bikeve li ser esasê parastina destkeftiyên anha hene li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûrî. Lê astê Kurdistanî de jî yani em bixwe em wek min ha gavka de jî got yani ji bo pirsa de jî fikir û nerînên cuda hene divê em li Rojavayê Kurdistanê bi hemî aliyên gihene em nîqaş bikin bi aliyên siyasîyê dîtir jî êdî bi şêwazên netîcê li vir derketiye em wek gavekî dî yan wek xebatekî dî em ê çi bikin hinek nîqaş û plankirin jê re divê giring e divê mero nesekinin mero berdewam bike. Li ser vî esasî ev hatina me eger wek destpêkekî baş be û her kesî jî wilo nirxand û giringî jî dayê em hewl bidin yani wek divê gavên de jî bavêjin hewldanê bi vî rengî em bikin di qenaeta me divê baş be. Ew ê zehmetiya jiyan bikin. Mesela di hevdîtina yani di hevdîtinê me yekî çêdibûn yek ji wa hevdîtina birêz Kusret Resul gotinek got pir giring bû. Yani Kurd yani perçe perçe bi li hember siyasetê gid herêmê de tên meşandin û bi taybetiyê de jî Kurd lawaz dimîne. Yani lawaziyekî jiyan dike. Em komîser hev bin helbet ew ê baştir bû em ê karibin divan pêşketinê çê dibin bêhtir netîca bigirin. Em jî divê qenaetê dene. Yani Kurd çi qeyse ji hevdû ve nêzik bibe, çi qeyse yek bigire, ew qeyse em ê karibin yani serkeftinên master û destkeftiyekî çêbûne em biparêzin û hewldanên dagirkeriyê em vala derbixînin bişkînin. Yani ev ya meseleyekî giring e ji bo vê tekuşînek lazim e, xebatek lazim e û bi rastî jî em êdî divê bi vêna qane bibin. Yani xusûsiyetê her perçekî heye ev ya rast e. Lê dijminê me yani hêz welatên li ser Kurdistanê dagirker eger li dijî me dibin yek û ew qeyse ji serkeftinê me bitirsin em jî divê pir baş vê giringiya vêna bizanibin ji bo parastina van destkeftiya em jî nêzîkî hev bibin em xwe bixin yek û em hewl bidin vê hewldanên dagirkeriyê bişkînin û li şûna wê serkeftin û destkeftiyê master em karibin bi dest bixînin ev jî ancak bi yekîtiyê bibe. Yani dervî
یەکیتیە ئەندەم مەرو نەیەک بە هەلبەت مەرو زعیفتر دەمە مەرو یەک بە خۆتا مەرو هێزا مەرو خورتر دەبێ وە چاغێ هێزێ دژبەرژی کی دەبێ بەلا ببێ و gelek hesaba bike heta nêzîkatiyekî bixwazil hember gelek Kurd bike. Ji bo vê sadî sed serkeftin di yekîtiyê de ye û em hemî eger bi vê qanein divê em ji dil û can ji bo wêna bixebitin û gav bavêjin.